Dîroka Kurd û Kurdistanê Dîroka Kurd û Kurdistanê destpêka wê diçe heta dema Sumeriyan û her wekî din. Piştî Sumeriyan re dema Babîl û Aqadiyan û pişt wê re dema duyemîn ya Sumeriyan li ber Diclê û Firatê dijî. Piştî wan deman re bi rêzê li du hev du demên Ûrî, Hûrî û Mîtaniyan, Gûtî û Naîriyan têne jînkirin. Piştî dema Naîriyan re wê dem were dema Medya û ji wê demê jî wê were piştî zayînê dema Şedadiyan, Merwaniyan û dema Eyûbiyan û her wekî din. Ev dem bi rêz li du hev du dem demna dîroka Kurdistanê ye yên dewletî ne. Dîroka Kurdistanê li herêmê bi pêşveçûn û pêşketinên xwe re dîroka herêmê jî ji binî ve kifş dike. Ji ber vê yekê fehmkirina wê wê ji aliyê ve bê temenê baş û qanc fehmkirina herêmê. Demên berî zayînê Kurdistan. Ku mirov behsa demên berî zayîna dîroka Kurdistanê bike, divêt ku mirov bizanibe ku di wê demê de weke ku bi Xînasefon re tê ser ziman kardox hene. Di dema hûriyên de jî rengê Kurda, navê Kurdan tê bikaranîn. Di dema gûtiyan de ev nav heye. Di wê demê de bi vê yekê re mirov dibîne ku ji Kurdistanê re welatê Kurdan an jî kardoxiyan tê gotin. Wê di dema gûtiyan de Kurd pêşketineke mezin bijîn. Wê welatî welatîtiya wan ya wê demê wê bi fêr û ceribneka mezin bigihê ast û dema împaratoriyê û nêzî 400 salî bijî. Piştî wan re demên têne jînkirin, wê dema wan ji holê nerake lê wê awayê rêveberiyê wan ji holê rake. Dema Mîtaniyan û Hûriyan wê demeka xanedanî bê. Piştî dema Hûriyan re ku ew demna bi xanedaniyên li du hev du jîna. Wê weke ku di berdewama wan de li herêma Botanê ya Rojavayê Bakurê Kurdistanê dikeve û ku Başûr Rojavayê Kurdistanê dike nava xwe de. Wê di qada qadeka mezin de pêşketinê wan bibe. Ew der wê hate ku bigihê herêma Rihayê ku di wê demê de jê re Kalden Ûr dihate gotin. Wê ji wan re herêmeka navendî bê. Firat bilindbûna wê ava wê li ber wê temenê jiyaneke xurt û pêşketî diafirêne û jiyan ji li wir pêş dikeve û pêşketineke mezin dijî. Di dema Ûriyen de jî, di dema Hûrî û Mîtaniyen de jî em nizanin ku xwediyê zanîn û kevnişopiyeke mezin mezin in û pirtûkxaneyên wan hene. Em dizanin ku xwediyê zanîn û kevnişopiyeke mezin mezin in û pirtûkxaneya wan hene. Zanebûneke wan ya pir mezin heye. Gotî wê bi dest bikaranîna eyaran bikin weke rûpelên nivîsandinê. Wê Medî jî. Wê kevneşopiya wan ji wan bigirin û bidina berdewamkirin. Navenda Gutiyan herêma Cizîrê Bota bû. Wan wê demê ji Cizîrê Cizîra Bota re digotin Gerzû Baqarta. Cizîr ew keleha wê ya mezin hê ji dema wan maya di dema Gutiyan de hatiye çêkirin. Ji xaynî wê kelehê em dizanîn ku gelek beşên wê ku îro ji holê rabûne hene. Herêma dora wê jî hatiye rastkirin û hatiye vekirin ji jiyanê re ji vê yekê re hin sedemna pir mezin hene. Tirba Nebî Nuh di wê demê de cihê herî xweş jê re tê dîtin û li wir tê çêkirin. Ew tirba wî ya ku îro weke ku li nîvê Cizîrê ye. Di dema ku hatibû çêkirin de li ber ava Diclê hatibû çêkirin. Çend ku av çiqandin pê re çêdibe û bi ber kêmbûnê ve diçe, êdî navber dikeve nava tirbê û çemê Diclê de. Nebî Nuh weke pîroziyeka her demê ye. Di dema wan gotiyan de jî ew pîroziya wî heye û mirov di têgihiştina wê de ne. Di dema gotiyan de ew nîrxetiya Nebî Nuh heya hingî ola Êzidiya heye û serdesta û pergaliya yek Xwedayê Xwedayiyê diafirêne. Gotî wê demeka wê ya pir pêşketî û bi û bi û bi têgihîştin bê. Piştî dema gotiyan dema Naîriyan û hatina dema Mediya biguherîne. Dema gotiyan wê li Kurdistanê pêşketineke mezin bide çêkirin. Awayê rêxistinbûna wan li ser temenê herêmbûnê ya herêm bi herêm rêxistinê wan heye. Her herêm mîrê wê heye, her herêm mîrê wê weke keyê wê ye ya ku di ast bilind de wan digihîne hevdu pergalê olî û nirxîtiyê wan ya bi wê ya ku ew hemû li dora wê gihîştina hevdu ye. Zanebûna wan wê wan hertimî di bîra hevdu de bihêle. Têkiliya hereman jî weke ya elîtiya ku hate roja me bi kurdan re jîn dibe ya. Her herêm bi elîteya xwe re xwediyê hêzên xwe ya jî. Di bin mîr de bi rêxistina her mirovê û dijî bi mîr ve girêdayî ye û ji wê wirdetir ku pêdivî pê hebe şervanekî parastinê parastina heremê xwe ya jî. Ji bo wê diçê mirînê mirînê jî hate ku dem tê dema naîriyan wê ev wilo berdewam bê. Lê di wê navberê de li herêmê hin bi hin hêzeka din jî bilind dibe. Ew jî hêz û mezinbûna Asûriyan e. Ew jî wê êdî ji sedsalên şanzdeh û panzdeh panzdemîn de pê de bide bi dest mezinbûna xwe bikin. Bi wê re çend ku bihêz dibin wê bixwazin ku li herêmê serdest bikin. Piştî kutiyan re li herêmê Naîrî êdî hin bi hin mezin bûne û ji qadeka ku ji ber Zagroşan Zagrosan digihê hate herêma Botanê ber Dîclê û ji wir jî heta ber Firatê serdestiya wan heya. Destpêka wan wê herêmê Botanê be. Piştre wê navendê wan li Şeqê, herêmê Sêrt, Wan û Mûşê û her wekî din. Lê di demên wan dawiyê de wê Zagrosan bê navenda wan. Bi wê re serdestiya wan li çiyayê mezin Agirî jî dibe. Wekî din jî ew der ji wan re parastineke parastinekê jî dike. Asûrî piştî ku mezin bûn wê êdî bi Naîriyan re bikevina şer de û wê di sala 1128 de wê şerekî mezin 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 bi Naîriyan re bikin. Dema ku Asûrî têne ber Naîriyan êdî ji her heremê her mîrê yê wan jî keyê wê wê hêzê xwe bide dora xwe were qada şer û bi hev re bikevina şer de bi Asûriyan re. Lê wê têk herin. Bi wê re wê Asûrî weke ku bûya malê dîrokê jî wê 43 keyên Naîrî dilbigirin û wê ji berdêla pêşan de wan serbest berdin. Ew dem piştre wê Naîriyan ji dîrokê dîrokê nebe, lê wê serweriyê wan ya giştekî ji holê rake. Wê êdî ji wê dema hate sedsala heştemîn wê têkoşîneke mezin bi awayê raperinî vê wê li ber Asûriyan bidina kirin. Hate ku têne sedsala heftemîn wê bi raperîn û serhildanên ku dibin re wê li ber wan bi ser bikevin û wê desthilatdariya Asûriyan jî holê rakin. Ku weke û di nav Kurdan de hate îro weke serketina Kawayê Hesinkar tê zanîn, bibe wê ew serketin ku weke rojeke pîroz ya Êzîdiya ye. Wê di roja 21ê Adarê de pêk were û wê êdî weke ku hate îro di nav Kurdan de tê gotin wê ev roj Newroz be. Piştî wê serketina Kurdan re wê dema wê dema û serdestiya Mediyan bi desthilatdarî wê dest pê bike. Dema Îslamiyetê. Gotara bingehîn belavbûna Îslamî li Kurdistanê. Dewleta Eyûbiyan ya Kurda ya herî mezin. Îslamiyet di sedsala heftan de derket wê demê Kurd di navbera Împaratoriya Sasanî û Împaratoriya Bîzansê de perçekirî dijiyan. Hejmara wan pir kêm be jî hinekî Kurd di dema Mihemed Pêxember de bûne misilman. Li piraniya Kurdan di dema Xelîfe Omer de ku dema artêşên misliman an di salê 637an Împaratoriya Sasaniyan hilşandin û erdê Kurdistanê feth kirin, piraniya Kurdan Îslamiyetê pijirandin û bûn misliman û êdî Kurd di nav dewleta Îslamî de jiyan. Piştî sedsalekê din Kurdên gelekî dewlet jî ava kirin. Dewleta herî paşî herî pêşîn ji aliyê Sedaqê kurê Elî ve li Rojhilatê Kurdistanê û li Urmiyê û bajarên derdorî wî di sedsala heştan de dewleta Sadakiyan ava kirin. Piştî wê dewleta Eysanî Şedadî Hezarhespî û dewleta Eyûbiyan û wekî din hatin avakirin. Kurd û Kurdistan Kurd yek ji gelên herî kevnar yên Mezopotamyayê ne. Bi kêmayî ji Împaratoriya Medyan û vir ve gelê Kurd cihekî girîng di dîroka şaristaniyê de girtiye. Şaristaniya ku li ser riyên bazirganiyê yên girîng hatiye avakirin bi êrişên Helen, Rom, Bîzans, Ereb. Îranî û paşiyê jî Osmanî re rû bi rû maye. Kurdan li hemberî wan êrîşan bêwestan ji bo parastina serxwebûn û azadiya li ber xwe dane. Tevî hemû ferman û komkujiyên xwîndekar jî kevnşopiyê berxwedane. Mîna yek ji nirxên herî giring yê çand û toreya xwe dîtine û bi berhemên xwe yên gelî re ew dane jiyandinê. Gelê Kurdistanê bi sedan sal şêweyê rêxistiniyê civêka komunal ku girêdana endaman ji nêzîkahiya xwînê pêk tê domand. Ev dirûvê rêxistinî ku mirov dikare wekî civakî aborî bi nav bike, bi taybetî jî êl û eşîrên eşîran pêk dihat û bingeha xwe ji koçertiyê digirt. Ji ber van taybetiyên civakî ye ku Kurdan ji dêla dewletek yekgirtî ku ji navendekê tê birêvebirin mîrêtiyan biçûk saz kirine. Berxwedanên wan mîrêtiyan li hember êrîşên dijwar yên biyaniyan lawaz mane û ew nikarîne li ser piyan bimînin. Beriya îslamiyetê ola Kurdan li gor hinek çavkaniyan zerdeştî bû. Hinek ji zaniyan jî mîna Tewfîq Wehbî dibêjin ku Kurdan ola xwe ya ciyawaz hebûn. Piştî êrîşên Ereban û belavbûna mislimanetiyê, Kurdan dev ji zerdeştiyê ku yek ji olên yekxwedayiyê ji herî qedîman ya Rojhilata Navîn berdane û îslamiyet hilbijartin û bûn misliman. Li sedsalên yekemîn îslamiyetê de ku erebên misliman êrîş kirin ser împaratoriya Sasanî, nivîskarên ereb wekî Îbn Nedîm behsa eşîr, hoz yên başûrê Zagrosê dikin. Ew nav wekî hoz jî dihêt nivîsandin û gotin. Hoz jî di zimanê kurdî de bi maneya malbat û weke xêzan jî tê bikaranîn. Navê kurd jî ku piştî bi zîr bûna eşîr û xoza ji aliyê nivîskarên ereb ji bo gelê me hatiye bikaranîn. Eynî maneya klan dide. Hinek jî hinek hinek jî hinek jî bîrmendên Kurd li ser wê bawerê ne ku Kurdên îro hozên dema kevnar in ku piştî îslamiyetê tevî tevî eskerên erebên misliman berev bakurê rojava ketin rê û pişkek ji Anatoliya ji Romiyên Xiristiyan dagir kirin û kirin axa xwe. Hoz navê gelê Elamiyê ku şaristaniya şaristaniyeta kevnara wan ji aliyê Farisan û Asûriyan dijber hat ji nav birin û li û li jêr nava Xozi Xozî jiyana koçerî li ser çiyayên Başûr Rojhilata Kurdistanê girtin. Ber çavkaniyê çavkaniyên Ermeniyan kevnar jî Kurdên wekî mar qal dikin ku di zimanê wan de ba maneya mar mîna Kurdî û mar jî unsureke giring li ola Elmaniyê bû, Elamiyan bû. Êrîşên li ser Rojavayê Xiristiyanan yên bi navê Seferên Xaçperestan li ser Rojhilata Navîn ku bi mabest mebesta bidestxistina riyên bazirganiyê dihatin kirin. Bi têkoşîn û berxwedanên mîrîtiyên Kurdan û bi saya fermandarên Kurd yên wekî Selahedîn Eyûbî hatin rawestandin. Berxwedana Kurdan. Di vê demê de rê li ber dagirkeriya Rojhilata Navîn girtiye. Di sala 1514 de şerekî di navbera Împaratoriya Osmanî û Îranî de dest pê kir. Tenha sedema wî şerî ew bû ku kolonyalîstekî ku kolonyalîstekî nû ji Kurdistanê re bê diyarkirin. Îran di vî şerî de têk çû û Kurdistan tev ket bin desthilatdariya Osmanî. Di vê rewşê de Kurdan demekê mafê otonomî hebû û sîstema xwe bi xwe bi rê ve dibirin. Dema pêwist e Kurdan bac û leşker didan Împaratoriya Osmanî û bi wî awayî Kurd demek dirêj de bin desthilatdariya vê împaratoriyê de ma. Bi peymana Qesrî Şîrîn ya 1939 de Kurdistan carek din di navbera wan her du împaratorî de hate parvekirin. Bi vê peymanê re dîroka gelê Kurd ya parvekirî ku heya roja me didome dest pê kir. Tevahiya şerên ku piştî vê dîrokê di navbera wan her du dagirkeran de rû dane li ser xaka Kurdistanê bûne û ji ber vê sedemê kîjan alî di wan şeran de bi ser ketibe yê binketî her gelê Kurd bûye. Her du dewletan jî ji bo ku bikaribin serhildanên Kurdan têk bibin, bastûra civakî aborî ku li ser hîmên elî ava bûye destek kirine û têkiliyên hilberiyê yên paşmayî tevî pergalên civakî yên eşîrî parastine. Yên ku bi şûr hatine ji bo berdewamiya têkiliyên hilberiya raborî hewl dane da ku çavkaniyên pêşvebirinê şaristaniya Kurdan biçiqînin. Hêzên hilberînê wêran kirine û çavkaniyên pêşvebirinê yên ku hebûnê jî xetimandine. Di qirna nozdan de ku kapîtalîzm ber bi navnetewbûnê ve pêş diket, hewldanên ji bo guherandina neqşayê cîhanî jî zêde dibûn. Hinekî ji bo bandora bizav û tevgerên azadiya netewî Împaratoriya Osmanî ber bi hilweşînê ve rûbirû mabû. Herêma ku împaratorî bi Rojhilat û Asya ve girê dida, Kurdistan bû û ji ber wê yekê jî Kurdistan qada herî stratejîk ya împaratoriyê bû. Ji bo cihê xwe ya stratejîk hebûna Kurdan bala dewletên wê heyamê yên bi hêz dikişand ser xwe. Bi taybetî jî projeyên Riya Hesinî ya Berlîn-Bexdayê ku diviyabû di Kurdistanê re derbas bibe, ev proje welat kir egera bihevketinên dijwar di navbera dewletên Osmanî, Îngilîzî, Fransî, Almanî û Rûsî de. Statuya Mêtîngeha Navnetewî ya Kurdistana îroj piştî gengeşî û peymana 18 û 29 Nîsanê 1920 de Konferansa San Rome de dest pê kir. Partiya Îttîhad û Terakî ku nijadkujiya Ermeniyan bi rêxistin kiribû û peyikandibû Împaratoriya Osmanî xist nav Şerê Cîhanê ya Yekemîn. Piştî ku Împaratoriya Osmanî ya ku di vî şerî de ciyê xwe li gel Almanya digirt têk çû, derfet kete destê mirovahiyê ku tevahiyê neynokên wê dewleta dagirker hilkişîne. Yek ji rêgezên sereke yên sosyalîzmê ku li Ewropayê pêş diket û li Rûsyayê bibû desthilatdar, rêgeza mafên diyarkirina çarenûsa neteweyan ya xwe bi xwe bû. Sermayedariya li Rojava ku ji hişyariya gelên Rojhilat nerihet bû. û dixwest wan di bin rêveberiya xwe de bigire jî xwedî li wê xwedî li vê rêgezê derket. Di prensîbên Wilson de ku bi Serokkomarê Deya Wilson hatiye binavkirin û ji 14 bendan pêk tê, heman rêgez cih digire. Belê, Peymana Sewriya di dahîda tebaxa 1920an de ku bi îlana belavbûna Împaratoriya Osmanî di demek wiha dîrokî de pêk hate. Lêhevatina Sewrê Li gorî lêhevatina Sewrê li ser axa Împaratoriya Osmanî biryara damezrandina dewleteke Kurdistanê û Ermenistanê hebû. Bendên vê peymanê yên 62, 63 û 64an destnîşan dikin. Bê di çi rewşê de û çawa Kurdistaneke serbixwe dê bê damezrandin. Benda 61, 62 an Kurdistanê wiha dide nasîn, Devera di navbera Rojhilatê Firatê, Başûrê Ermenistan, Tirkiye û Sûrî yên ku dixûbên wan dê pêşeroja de bên diyarkirin, heremên ku Kurd tê de piranî ne. Destpêkê de di bin ewlekariya hikûmetên Îngilîstan, Fransa û Îtalya de dê mîna heremek xweser bimîne. Di maweya wê salê de gelê Kurd ango gelê vê herêmê heger bi piranî daxwaz bike ku ji Tirkiyê bi tevahî veqete û serbixwe bibe û serî li civata gelan bixe û civat baweriya xwe pê bîne û kapasîteya wî vî gelî ya damezrandina serxwebûnê heye û damezrandinê qewetî bike. Tirkiye ewletî dide ku ji bo wê damezrandinê dest bi tevahiya mafên xwe berde. Dawiya wê beşa beşa peymanê wiha ye, Heger piştî damezrandina dewleta serbixwe ya Kurdistanê, Kurdên li wîlayeta Mûsilê ku beşek ji Kurdistanê ye, daxwaz bikin ku tevî Kurdistanê bibin, ti îtirazên hêzên hevalbendên dê nebin. Heman dewletên ku bi nav gotinan damezrandina Kurdistanê dipejirandin, paşî dev ji gelşên navxweyî berdan û ji bo ku Yekitiya Komarên Sovyeta Sosyalîst dorpêç bikin, berevajî bi cihanîna bendên peymanê destek dan damezrandina Komara Tirkiyê û gelê Kurd feda kirin. Di peyam bi di peyamana bi Komara Tirkiyê re ya 24ê Tirmeha 1923an li Lozanê hîmê dewleta netewî ya yekpare hate danîn. Peymana Lozanê Peymana Lozanê tevî hin lihevhatinên dewleta Tirkiyê yên din hate temam kirin û Kurdistan di navbera Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îranê de hate dabeşkirin. Di her beşî de tevahiya berhemên hebûna gelê Kurd ketin ber talankirin û piştevkirina Tirk, Ereb û Farisan. Li hember hewqas zehmetiyên ji Kurdan ti carî dev di ji tekoşîna serxwebûn û azadiyê bernedan û hewl dan ku di her keysê de serbixwe bibin. Di 22yê Çileya 1946an de Kurdên li Kurdistana di bin destê Îranê de di bin serokatiya Qazî Muhammed de Komara Kurdiya Mahabadê saz kirin. Mixabin vê carê jî gelê Kurd bû goriya berjewendiyên û navnetewî û bê destek man. Komara Kurd piştî damezrandina xwe bi saleke bi tevkujiyan re rû bi rû ma. û ji holê hate rakirin. Komara Tirkiyê û Kurdistan her wiha di nav dixubên Tirkî Tirkiyê de piştî damezrandina Komara Tirkiyê Kurdan 28 caran serî hildane. Ev hejmara serhildanan ji alî Serokomarê Tirkiyê berê Demirel bi xwe ve hatiye eşkerekirin. Di destpêka damezrandina Komara Tirkiyê de Mustafa Kemal di hev hevpeyvîneke bi rojnamevanê re 16 Çilê 1923 de daxuyanî dide pirsgirêka Kurd dê qet nebe kelem li hember berjewendiyên me Tirkan. Ji ber ku wekî hûn jî pê dizanin kesên Kurd bi awayekî wisa bi cî bûne ku ew li hin deveran bi piranî ne. Lê heger em bixwazin pirhijmariya wan kêm bikin û tixûbetî bikin navbera me û wan de wê demê em Tirkîtiyê û Tirkiyê mehf dikin. Divê em wê demê tixûb bikişînin heya bi Erziromê, Erzîncanê, Sêwazê, Xarpûtê heta divê em êrên Kurdiyên li çola Konya jî berbiçav bigirin. Ji ber van egeran li şûna fikrekî kurditî ji xwe li gorî zagona me ya bingehîn bi hin xudmuxtariyên heremî dê bên sazkirin. Wê demê gelê kîjan bajarî Kurd be ew ê xweser xwe xweser xwe bi rê ve bibe. Ji bilî wê demê qala gelê Tirkiyê bête kirin. Divê ew jî Kurd jî di nav de bêne derbirîn. Gava nayên derbirîn divê em li bendê bin ku ev ê pirsgirêkan derbixin. Niha Meclîsa Meziniya Netewiya Tirkiyê jî nûnerên Tirkan û Kurdan pêk tê û wan her du gelan tevahiya hatin û pêşerojê xwe kirine yek. Yanî ew dizanîn ku ew tiştekî hevpar e, ne di cî de ye ku mirov rabe tixûbekî cuda xêz bike. Tirkiye hejmara belgê. Ev belge ji bo çi armancê dibe bila bibe, dide nîşandan ku Sazûmankarên dewleta Tirkiyê yên destpêka salên damezrandina Komara Komarê di derbarê pirsgirêka Kurd de xwedî nêzîkbûnek zelal bûn. Yek, divê ti tixûb neyên kişandin ango dabeşîn nebe. Kurd li bajarên ku tê de bi piranî ne dê bi xudmuxtarî xwe bi rê ve bibin. Sê, dema ku qala gelê Tirkiyê bê kirin Kurd jî dê bên derbirîn. Çar, Meclîsa Mezin ya Netewiya Tirkiyê dê ji nûnerên rêvebir yên Kurd û Tirk pêk bê. Pênc, wan her du gelên berjewendî û pêşeroja xwe kirine yek. Şeş, dema ku Kurd di nav gelê Tirkiyê de neyên derbirîn, Dibe ku nerazîbûnên Kurdan her dem rû bidin. Ev daxuyandinên ku ji aliyê sazûmankarê dewletê ve hatine dayîn ne hevqas kevn in. Lê belê ji bo jiyaneke hevpar ji Kurdan jî hîn hêvî hatine kirin. Ji Kurdan dihat xwestin ku li hemberî hêzên Rojavayên ku axa Enedol Mezopotamya dagir kiribûn şer bikin. Kurdan axa Enedol Mezopotamya wekî niştimanê xwe didîtin û li hemberî dagirkeran ve vê xakê ji bo rûmeta mirovahiyê neyê binpêkirin berxwedanên mezin pêk anîn. Gelê Kurd soza ku dabû gelê ku wek bira didît bi dana qelen anî cî. Lê mixabin piştî dagirkeriya Rojava hatin têkbirin, dewleta Tirkiyê xwedî li sozên xwe derneket. Dev ji. Şirikatiya bi Kurdan re berda, dewlet bi armanca qelandina Kurdan dest bi komkujiyan kir. Dîroka Komara Tirkiyê bi awayekî din dîroka qirkirina Kurdan e. Sedema ku me bi wê kurte dîrokê dest pê kir ev e, rastiya gelê Kurd û Kurdistanê ku tê daxwazkirin da ji dîrokê bête rakirin. Ne çîrokeke mîtolojîk e ku sê çar dabeşkerên li hev anîne lê belê rastiyeke berbiçav ya rabirdû û îro ye. Ev rastiya ku şemeran nabejirînê ji nav pelgeyên dîroka şemerokên difûre. Bê çawa gelê Kurd heya vêga ji bo azadiyê nasname xwe ya neteweyî li ber xwe dabe ji îro şûn ve jî bêguman dê berxwedana xwe berû bêre wastên bidomîne. Pejirandina nasnameya Kurdan û tevlîbûna gelê Kurd ya nav gelên cîhanî mîna gelekî serbilind dê bibe serkeftinek ji bo aştiya cîhanê û peytandina hebûna gelê Kurd. Qata Kurdistanê ya ku di nav sînorê Iraqê de ma. Li vê qata nêzî heft û an jî 8 milyon Kurd dijîn. Ev qatê Kurdistanê piştî peymanê Lozanê re ku Kurdistan du çar qat qat di nav sînorê Iraqê û Iraqê wê demê ya ku ji nû ve hate avakirin de hate hiştin. Hingî hingî hê hêzên Îngilîz li wir li wir bûn. Berê ku hêzên Îngilîz vekişîn li wir dewleteke ku nû bi navê Iraqê ava kirin. Ev qate Kurdistanê jî ne bi navê xwe bi navê ku bigihîştî li Iraqê hate kirin. Ew di nav de hate hesibandin. Kurdên wê derê jî weke yên qatên yên Kurdistanê ti carî ew yek herêne herênekirin. Piştî wê rewşê re pêşî seredana Şêx Mehmûdê Berzencî ya li ber Îngilîzan wê baxtê wê demê kiş bike lê ew li wir bi ser nakeve. Piştî wê piştî wê re jî mîreteya Şêx Mehmûdê Berzencî wê bi berdewam bike wê hertimî serhildan bibe. Rêveberiya Iraqê ku hate avakirin bi piştgiriya rojeva hertimî li ber Kurdan bû xwediyê serketin ser serketinekê. Hata ku dem tê sala 1970 û her wekî din wê Kurd di rewşeke bi xwe bijîn. Piştre her timî rêveberiya ji ji ber ku wê rewşê ji holê rake tevgeriya ya. Lê bi serneketiya lê bi serneketiya piştî lê levkirina 1970 û Kurd weke ku di gihinga xweserî xweseriye li heremê heremên xwe. Lê bi peymana Cezayirê ya ku li Cezayirê hate malkirin re wê Kurd derbeyekî li wê rewşê xwe ya ramyarî bixwin. Rojava û Amerîka jî hewl didin ku derbeyekî li Kurdan bixin û dixin jî. Piştre jî wê têkoşîna Kurdan berdewam bike. Hate ku dem li sala 1990an. Di wê demê de bi xorîkirina Yekitiya Sovyet re wê demeke nû biafire. Wê Amerîka bikeve yê Iraqê de wê heremên Kurdan bi xwe xwe riya xwe re bigiye bi serî xwe. Lê berî wê demê di sala 16 Adar 1980 de wê Kurd derbeyeke mezin bi jenosîdeka ku dijîn Jenosîdeka ku dijîn wê bixwin. Rejîma Baas ya ku li ser kar û ku heft sal in ku bi Îranê Îranê re şer dike ya ji bo heremên wele Şatul Erab û her her wekî din piştî ku şer bi dawî dibe piştre sê çar mehan wê serok wê serokê rejîma Baasê Sedam Huseyîn wê bi çekên kimyewî ku wê sedsala sedsaliyê weke çeka mirinî ya herî xadar kifş kiriye wê li ser serê Kurdan bêne bikaranîn. Wê tenê li bajarê Helebçê wê ser 5000 mirov rê bêne kuştin ku wê piştre bi deh salan wê di bin bendûra wê cenosîdê ku hate dê bin. Li piştî ku Amerîka kete Iraqê de êdî Kurd jî gihîştine serxwebûna li heremên xwe, hikûmeta xwe ava kirin û parlamena xwe damezrandin. Qada Kurdistanê ya di nav sînorê Sûrî de. Li vê qada nêzî sêan jî çar milyon Kurd dijîn. Ev qada Kurdistanê ji destpêkê çendî û çawa pirsgirêkên wê bûn, piştre jî wilo berdewam kirin û hate rojê ma jî ew pirsgirêkên wê berdewam dikin. Gelek pirsgirêkên wê bi qada Kurdistanê ye ku di nav sînorê Tirkiyê de hate hiştin û hevpar in. Ji ber ku dema ku sînor hate xatkirin, nivê malbatên li wî alî ku jê re binxat tê gotin li wir ma, nîvê malbatan jî li vî alî Tirkiyê ku jê re serxat tê gotin li wir man. Di vê dema ku sînor hatine xatkirin, li Sûriyê hêzên Frensê li wir serdest bûn, wan jî ew qada Kurdistanê di nav vî sinorî de hişt. Piştre ku hêzên Frensa bi şûn vekişiyan, çend ku ji Kurdan soza serok serbixwebûna wan ya li ser heremên wan û avakirina hikûmeta yan hikûmeta wan li heremên wan de jî piştre ew soz ti carî nehate li cih. Kurdên wê qatê ji her aliyê mafê xwe hatine dûrkirin, ji welatên xwe ji bo ku bêne ravandin çi pêdivî pê hebû ew kirin. Hemwelatîtiya wan ji wan hate standin, heremên wan bi erebkirinê re hate rojê me jî rû bi rû dimînin. Ji xayînî wê ji roj rejoma Baasê ya li ser kar komkujiyên wê yên Amûdê û Kobanî û û her hed bi wan dane cînkirin û hê jî ew di wê rewşê de ne. Qada Kurdistan ya ku di nav sînorî Tirkiyê de ma. Ev qada Kurdistanê qada herî mezin ya başûrê baş beşa Kurdistanê ye. Li vê qadê nêzî 15 û an jî 20 milyon Kurd dijîn. Ji ber ku pêvajoyeke pêvajoyeke bişaftinê ya herî mezin li ser serê Kurdan di vê qadê de hate meşandin. Êdî piraniyên Kurdên vê qadê ji ziman û çanda xwe hatine dûrkirin. Bi vê yekê re cenosîdeke çandî bi hebûna xwe re û bi qadaxeya li ser zimanê xwe re jîn. Lê Kurdên vê qatê jî weke yên qatên din ti carî bindestî herê nekirin û her timî li ber xwe dan. Li dewleta Tirk jî har her timî çû bi ser wan de komkujiya bi cenosîdî weke Zilan, Dêrsim, Agirî û her wekî din bi wan dane jînkirin. Ti mafê wan nehate naskirin. Weke ku li Iraqê û li Herêma Kurdistanê ya di bin destûrî de hate hiştin. Zimanê wan jî hate qedexekirin û ew zor li wan hate kirin ku weke ku li Iraq û Sûriyê ku li ser wan bi erebtiya mezin bibin li wir jî bi tirkîtiya li ser wan hate ferzkirin. Kurdan lê ti carî ev yek herê nekir. Zimanê xwe parastin û bi bihayê bi hezaran kuştin û êş û elaman. Piştî Peymana Lozanê re ku ew hate morkirin û Kurdan dît ku êdî mafê wan jî wan hate standin. Êdî bi dest seredana kirin, seredana Şêx Seîdê Pîranê, Agirî û her wekî din bûn. Kurdên wî bi dehan caran serî hildan û serî hildan. Lê her cara jî têkçûn lê di salên 1970 de têkoşîna azadiya Kurdan, pkk, dest pê kir. Û wê bi fikrekî hemdem dest pê kir û bi ser ket. Hem civata Kurd li gor demê di dema xwe ya têkoşînê de perwerde kir û ji nû ve rakir û hem jî hêzê wan ya civatê derxistine holê. Bi wê re îro bi wê re îro Kurd bi hezaran têkoşîna xwe didin. Tirkiye ji bo ku wê têkoşîna Kurdan jî holê rake pir tahbê dide xwe ji Rojavayê Rojava ji welatên Rojavayê yên weke Almanya, Îngilîstan û Fransa û her wekî din piştgiriyê distêne ji bo ku li ber Kurdan bi ser keve. Amerîka jî piştgiriyê dide Tirkî li ber Kurdan da daqan Tirkî bi ser keve û Kurdan têk bibe, hate roja me jî wê rewşê bi wî awayî berdewam kir. Tirkiya bi gotina ku di destûra xwe ya bingehîn de bi cihkiriya ku ku dibêje ku yên ku di nav sînorê Tirkî dijîn û bi girêdana hemwelatiya ku bi Tirkî ve girêdayîna Tirk in rê Her kesekî Tirk dihesibîne mafê wan yên ji hebûna wan û cudatiya wan tê yên ziman û civayetê nas nake. Îro jî me jî di hevldanê ku Kurdan di nav Tirkiyê Tirkiyetiyê de bi halê ne hevlde. Îro jî wê hewldanê dide zimanê wan yê kurdî hê jî qedexe ye. Hê jî hate roja me jî kurd nikarin bi zimanê xwe yê dayikê perwerde bibînin. Qada Kurdistanê ya ku di nav sînorê Îranê de ma. Ew qada Kurdistanê ya nêzîkî 14 an jî 15 milyon kurd lê dijîn. Îran jî weke tirkî, sûrî zimanê kurdî qedexe kiriye. Kurd û Îranê bi hev re xwediyê dîrokeke pir mezin demdirêj in. Ji dema Mediyan ve dîroka dîrokeka wan ya bi hev re heye. Dema Sasanî û Sefewiyan de jî bi hev re împarator ava kirin. Gelek nexên wan bûne wek hev. Zanistên Kurd yên ku weke Bawe Henîfê, Dinwerî û Bawa Tehîrê Uryanî her wekî din ku bi qasî ku ji Kurdan bûna zaniştî jî Persan re jî ji wan mirovên mirovên axê re jî bûne zanist. Bi vê yekê re mirov karê bêje ku nirxeke wan ya weke hev afire ya bi demê re. Lê ku dem hate wan demên dawiyê Îranê rêveberiya rêz û hurmet ji vê pêşketinê ketina bi hev re nekir û zimanê kurdî qedexe kir ku kurd wekî tirkî tune tune nehesibandin. Bi morkirina Peymana Lozanê re qadeka mezin ya Kurdistanê di nav wê sînorê wê de ma. Piştre Îranê çendî ku mafê Kurdan di destûra xwe de bi cih kir jî û navê heremekê wan kira Kurdistan jî wê piştre ew nehanî bi cih. Wê jî piştre xwe tevlî şerê li dijî Kurdan kir bi Tirkî û Sûrî re piştî wê peymanê û morkirina wê re êdî Kurdan li wir jî ji ber ku ku mafên wan hatine ji wan standin bi serhildanên weke yên Simko re serî hildan û serî hildan. Pişte ku Yekitiya Sovyet ava bû, keta Herêma Kurdistanê de û bi navê Komara Mihabadê ya Kurd re ew qate Kurdistanê bû dewlet. Lê ew dewleta Kurd nehate naskirin û tenê 11 mehan jiya. Piştre ku hêzên Sovyetê bi şûn vekişiyan, êdî hêzên Îranê ketine wir de û bi serokê Komara Kurd ya Mihemed Qazî Mihabadê Qazî Mihemed re gelek Kurdên pêşand bi darve kirin. Piştre êdî bêdengiyek bêdengiyek bû. Piştî wê xurî xurî xîna Komara Kurd re êdî hin pêşengên Kurd ravîna derve û piştre serhildana Kurdistanê dane destpêkirin. Yê ku ew destpêkirin da destpêkirin û piştre li Başûrê Kurdistanê bi ser ket lê ku wî bi xwe ew nedît weke damezre damezrenê dewleta Kurd Mirwanî Badek Kurê dostik ku wê avabûna Mirwaniya nedît. Mele Mistefa Barzanî jî ew avabûna Başûrê Kurdistanê ya weka dewleta dewleteke nedît. Kronolojiya dîroka Bakurê Kurdistanê. Tîrmeha 1980 de li Stenbolê şoreşa Jon Tirkan çêbû gelek rewşenbirên Kurd jî nav Jon Tirkan de bûn. Li dijî vê şoreşê di şoreş pêk hat. Di encamê tên Jon Tirkan hemî Kurd û kesên din yên li nav Îtîhad û Terakiyê de tesfiye kirin polîtîkayên Tirkkirinê dest pê kirin. Piştî şoreşa Jon Tirkan, cemiyeteke bi navê Cemiyeta Teawun û Teraqiya Kurd hate avakirin. Her wisa wek Cemiyeta Netewiya Kurdan jî tê nasîn. Avakarên wê cemiyetê Emîn Eliyê Bedirxan, Mihemed Şerîf Paşa, Seyîd Ebdulqadir û Zilkif Paşayê zava bûn. Di eynî salê de Jon Tirkan rê li ber wan cemiyetan girt û cezayê mirinê da wan kesan. Di encamê de Emîn Elî Bedirxan û Mihemed Şerîf Paşa revîn çûn Ewropayê. Di sala 1999 de jî cemiyeta hate girtin kurê Emîn Elî Bedirxan Sureya Bedirxan vedigere welat û rojnameya Kurdistanê derdixe. Bila bi rojnameya Mixdad Bedirxan ya li Misirê derxist neyê tevlîhevkirin. Piştî şoreşê her wisa li sala 1908 Cemiyeta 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 Neşrî Merîf ya Kurd hatibû vekirin. Ew jî li sala 1909 hate girtin ji aliyê Jontirkan ve. Piştî şoreşa her wisa li sala 1980 Cemiyeta Cemiyeta Neşrî Merîf ya Kurd hatibû vekirin û ji aliyê Tirkan ve. Li sala 1980 piştî şoreşa ji aliyê Abdurrahman Bedirxan ve Zerduste Kurdî hate vekirin ku Kurdên Stenbolê li vir ferî xwendinê bikin. Ew dibistan jî li sala 1980. 89 de ji aliyê Jon Tirkan ve hate girtin. Sala 1910 de ji aliyê xwendekarên Kurd rêxistina Hêvî rêxistin hate avakirin. Avakarên wê rêxistinê Fuad Temo, Xelîl Kualiyayê Kiyê, Emêr û Qedrî ji malbata Cemil Paşazadeyên Zekî Begê Diyarbekirî heta Kemalîstan Stenbol standî jî dewam kir. Yanî heta sala 1023 her wisa bi navê Rojî Kurd kovar kovarek derxist. Sureya Bedirxan piştî agirbesta Mondrosê li Misirê komîteyek bi navê Komîteya Serxwebûnê Kurdistanê ava kir. Piştî agirbesta Mondrosê li Stenbolê jî Cemiyeta Tealiya Kurd hate avakirin. Di vê cemiyetê de gelek rewşenbîr û zanyarên Kurd hebûn. Di sala 1980 de li Silêmanê Şêx Seîdê Berxencî li dijî Tirkan serhildanek de da destpêkirin. Heta şerê cîhanê yê yekem dewam kir. Sala 1909 de Serokeşîrê Eşîrên Miliyê Miliyê her wisa serleşkerî Liwayê Hemîdiye Îbrahîm Paşayê Milî li ser navê Siltan Osmanî kir ku Jon Tirkan ji text bixîn anîbû xwar dest danî ser Şamê lê zêde dewam nekir. Paşî vegerî Wêranşar eşîra Şemar bi alîkariya Jon Tirkan li gel hêzên Îbrahîm Paşa şer kir û di şer de mirî. Li herêma Barzan li rêveberiya Şêx Ebdulselamê Berzanî serhildan hate destpêkirin. Di encamê de hêzên Barzanî têk çûn û Şêx Redî nav çiyayên Hekariyê li herêma Tirk Tiyariyê. Hêjayî gotinê ye ku li herêma Tiyariyê bêhtir Nestûrî dijiyan, têkiliyên Barzaniyan û Nestûriyan baş bûn. Paşî vegerî Barzan û bi hikûmeta Osmanî re têkiliyên baş dan. Lê belê Osmanî ji fealiyetên Şêx Ebdulselam her ditirsî. Di sala 1914 de Şêx Ebdulselam Barzanî diçe ber bi herêma Şikakan ku li gel Simkoyê Şiqaq hevdîtinan dike lê rêya wî tê girtin û ji aliyê hindek kesên Şikakî tê girtin û teslîmî Osmaniyan dikin. Li Mûsilê tê darvekirin. Di sala 1913 de li Bedlîsê ji aliyê zanyariyên dîndarên herêmê seredanek hate destpêkirin. Di encamê de Şêx Seîd Salîm revî konsolxaneya Rûsan lê Tirkan ew girt û darve kir. Di gelawajê gelawaja 1920 de hevpeymana Sevrê hate destnîşankirin. Di vê peymanê de biryar hate dayîn ku Kurdistana serbixwe were avakirin. Di sala 1927 de Xoybûn hate damezrandin. Xebatên Xoybûnê hate şerê cîhanî yê duyem dest pê kir. Di serhildana Agiriyê de jî rolek mezin lîst. Di sal 1930 de bi rêveberiya Elî Hesen Paşa li Çiyayê Agiriyê Dewleta Kurdistanê tê avakirin. Di sala 1937 de li Dersîmê bi rêveberiya Seyîd Riza serhildan dijî dewleta Tirkan hate destpêkirin. Di sala 1943 de di Qelqela Wanê 33 gundên Kurdan bêçek ji aliyê dewleta Tirk ve hatin gulekirin, hemû kuştin. Binêre lîsteya serhildanên Kurdan, kronolojiya dîroka Kurdistanê, lîsteya xwe, xanedanên û dugelên Kurdan, girêdanên derve, dîroka Rojhilata Kurdistanê, çavkanî. çavkaniya herî kêm herî mezin. Wîkîpediya azad.